Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan hediyane cem Xwedê Teala ji ummetê Muhammed re sallallahu aleyhi ve sellem. Rûne ezîm, ecrne ezîm min Rabbin ezîm ji ummetê Muhammed re sallallahu aleyhi ve sellem. Rê Erefatê gelê misilmanan rê înê ye înşeallah. Xwedê Teala me qismetê me kê. Sinneta Pêxember aleyhî selatu weselam tê de çi bikin, çi duayê bikin, çi gerek e em di vê rê Erefê de bikin gelê misilmanan heta ku em ecr bistînin. Pêxember aleyhî selatu weselam dê yewmu Erefe rê Erefatê salek guney te li pê te af kirî salê ku ser te re derbas bûyî salek guney pêş te de af dike gelê misilmanan. Vay rehma Xwedê Teala li min dixwaze bes gunê îbadê xwe af ke, xwe layiqe vê rehmê bike, xwe layiqe vê rûyê melûm bike, xwe layiqe rehmê Xwedê Teala bike pê gunê te af ke gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Vê rê da Xwedê Teala îbadan pir ji arê cehennemê xelas dike. Ma tu qe naxwazî xwe ji arê cehennemê xelas kî? Em gî gunekar in gelê misilmanan, Pêxember aleyhî selatu weselam dê îbad ne pir Xwedê Teala vê riyê de azad dike ji arî cehennemê xelas dike. Em kî arî cehennemê damîş dibin gelê misilman. Tu damîş nabî hesabî wê rê dikî rê qiyametê vê rê ji dest xwe berra mede mane pê gunê te gişkî af bibin gelê misilmanan. Em tê de çi duayê bikin gelê misilmanan. Dua ku pir em bîr. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Xeyru dua dua yewm Erefe. Tê de çi bêjin? Ve xeyru ma qultu ene wen nebiyîn. Dua pir re bi qedr û qîmet û a tewre xêrlî. Got min û pêxemberê berî min gişkiyan gotî çi ye? La îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh, lehul mulk ve lehul hemd ve huve ala kulli şeyin qedîr. Got tu karî hezar xetrî bêje vê hezar xetrî bêje gelê misilman. Di diyan bêje di diyan bêje sibê heta êvarê rê Erefatê li qedê vê bêje gelê misilman vî zikrî La îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh lehul mulk ve lehul hemd ve huve ala kulli şeyin qedîr. Rê Erefatê rêyeke çûçike ji rê qiyametê. Wexta gil erdê Erefatê sekînane ne mensib û ne cah û ne mal gî sekîne lebbeyk Allahûmme lebbeyk. Ya Rabbî em hatine huzurî te bi vî kefenî tenê. Tiştek bi me re tune. Hatine rehmê te dixwazin ya Rabbî. Hatine rehmê te dixwazin ya Rabbî. Cennetê te dixwazin ya Rabbî. Va Xwedê Teala re dibêjin gelê misilmanan. Dibî yekser Erefatê sekîniya. Û ya Rabbî sû sê xetirine ez hatime Erefatê Cebel Erefat hec kirî. Hecek ji ber min va, yek ji ber dê min va û yek ji ber bavê min va û sih hecî serê xatirî ummetê Muhammed aleyhî selatu weselam. Got bînî dengekî hatî got men hâzâ lezî yetekerremu alâ ekremil ekremîn. Tu ji min zortir î. Sebê xatirî vê şûnê te kîjan însana li vê Erefatê hebû min gunê wî af kir. Kes min kerîmtir tune. Kes ji Xwedê Teala min kerîmtir tune. Çi qasey gunekar bî, çi qasey gunê tê pir bûn, umdî xwe ji rehmê Xwedê Teala qut neke vê rûyê melûm da rûciya xwe bigire bane Xwedê Teala ke Xwedê Teala min Xefûr û Rehîm e gunan gişkî af dike. Fe Xwedê Teala me ji vê fedl û kerametê mehrûm neke, ji me giyan îbadeta me û rûciya me û taeta me ji me qebûl bike. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.